Çi be jî bî? Mala me xerabeyî, kesî min tineyê. Ev ê kes hecemikî min çûyî mêrê min tineyê, mêrê min mirîye. Ez û kufletê xwe ne. Barê giran distê min de ye. Haya kiçikî kedê min biçikî çi. Ez perîşan bûm. Ez ketime bextê we. Hûn yardimê me bikin. Ez çawa bikim? Ketî ketî me cê Xwedê ye. Mileta ne çawa me. Allah'ım ka çi bikim. Ka çi bikim ha. Dema xaliyê xwe tiştê xwe me tev avêtin çopê. Wala ji da xalî jî wer ber we ye hûn dibînin. Wala mexdûr in, em diheb extiyar in. Neka sê meha carkê ye meaş distînin 600 milyon. Tamen Me dest jî naxin. Ji yardimê jî gere derê me çêkin, pacê me çêkin, yardim bidin me. Dibe em perişan bûn. Dibî Lay feqîr keskî min tune Xwedê yardım. Bila me re yardım bike. Ez ban kişa dikim, ban mezina dikim, bira min re yardım bike. Wala hûn dibînin. Hûn dibînin. Em çawa? Tişkî destê me de tune. Me re bira yardımcı be. Em feqîr in, em mexdûr bin. Ez ban kişa dikim. Bira me re yardımcı be. Ji bo Xwedê û Pêxember. Valla bizimki bu o patlamada evim zarar görmüş. Biz sadece bir yardım istiyoruz. Penceremiz kırmış. Zaten bizim çocuklar hep korkundan sanki ölü gibidir bu kaç gündür. Öyledir.